Bêje de yar yar de yar yar de yar yar De yar koçera min ê yar yar De yar koçerê mala xerabê min e ne heval bû ne hogirê Hey narîna min ê min e ne heval bû ne hogirê Wezê nekewim ne diqebim ne dixurim Wezê nebazî me deşt û zozanan ber esmanan we difirim Walla wez kurikî wez evdalê Xwedê ji bo xan û nîşanê gerdena te dimirim Oy derabe koçera vî zozanî tu yî lê Deyar koçerê mala xerabê mala bavê koçera min danîbû vê lînavê Hey narîna min ê konên mala bavê koçera min danîbû vê lînavê Listika stoyê koçera min da zêr û zîv û ket û matê sedefan û mercana vê li navê de kul û mereqê xelkê dinya alemê malê dinê bû wele ya min evdalê Xwedê ez aşiqê çavê reş û belek wê di bejna ziravim de yar yar xay Were de yar yar de yar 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 hogira min tu yî lê Bêje de yar yar de yar yar de yar yar De yar koçera min ê yar yar De yar koçerê mala xerabê Bila bi her sê heyvê zivistanên malê li me cîranê malê we ba. Hey narîna min ê bila bi her sê heyvê zivistanên malê li me cîranê malê we ba. De bila neqey bejna min û koçera malxirab da bila kulek û pencere ba. De kul û mereqê min evdala Xwedê gelekî giran e. De roja wez bimrama serê çayê Kurdistanê dê bila kifnê min guhê fîstanê koçera min ba. De yar yar xay were de yar yar de yar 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 hogira min tu yî lê xay. Saet xweş. Gelek spas. Belê bernameya Awazên Zêrîn dest pê dike. Carek dî bernameyek nû em li hember hev in. Vê bernameyê de dengek ez dibêjim bi kesayetek dilnizm û dengek xweş ji xwe we hemûya bihîst. Bi eslê xwe ji Serhedê em dikarîn binas pênase bikin lê dibêje ez nêvî Bota nêvî jî Serhedî me. Yanî lawikê nêvî Serhedî û nêvî Botanê em bibêjin. Taha vê hefteyê wê li ser ekranê we be. Em niha hev de berê xwe didinê. Taha tu bi xêr hatî bername. Gelek spas mamoste gelek sağ ol. Me tu Amedê girtî vê seferê û Serhed û me tu anî Amedê me tu kirî mêvanê bernama xwe. Yanî em gelek gelek kêfxweş in. Taybetî hevalên mîna te ciwan, dengên wisa zîz û dema ku mirov guhdar dike bijiya. Mirov dixwaze hinek dîtirik dirêj bibe kilam, stran. Ew kêfxweşiyek cuda mirov re diava kirin. Em te pîroz dikin. Dengê te bila her hebe. Ê Taha, kerem ke tu hinek biaxive vê carê. Û mamoste serî da gelek spasdar im ji bo we hewe di gazî bername kir ez gelek keyfxweş bûm. Û gelek spas, gelek sax bin. Û ez Taha, Taha Bozdemîr ez 25 salî me û xelkê li Kurdistanî me û serî de û xelkê Wanî me û navçeya Şaxê. Û çand û hunerê Kurdî çi destê min bêt ez berdewam dikim û. Heta 17 18 saliyê mixabin qewî Kurdiya min yanî milê Kurdewariya min qewî nebû. Na berî bernameyê jî te qal kir yanî em bêjin hinek tişta mixabinî lê tênîn. Yanî bi tevayî Kurdistanê de jî em gelek rewşên xwe de mixabinî lê tênîn. Lê em bêjin çiqas dereng jî be, mesela em bêjin kesê ku niha me temaşe dike, dema ku Kurdiya te dibihîsin, guhdar dikin, te temaşe dikin, yê ji xwe re bêjin ne ya ev kesê he heta 17 salî Kurdî nizane piştî wê ev qas zelal nika biaxive. Dibe ku ew feraset jî hebe, lê tu mînakek baş î, yanî ferq nake. Yanî dibe ku hin tiştan de mirov dereng mayî be, taybetî aliyê ziman de. Ji xwe ziman vê hîna zarok mirov bikare biaxive. Çiku em bêjin hebûna însanekî, hebûna civakekî ser vî zimanî ye. Lê piştî demek dirêj jî be dema ku mirov bixwaze rastiya xwe vegere, mirov gelek spehî jî dikare li hev bîne. Yanî bi kesayetê te de ev hinek diyar dibe. Gelek spas. Yanî we we xuya dike ez ez gelek keyfxweş bûm. Pir baş e. Çawa çêbû yanî heta 17 salî? Û heta 17 18 salî û axaftina min Kurdî jî qewî nebû. Pîrka min Xwedê rehma xwe lê ket. Ew malbatê tenê ew Kurdî taxift. Yê me exlebî Tirkî taxivin mal de. Mixabin. Û pîrka min jî gelek hez stranan dikir. Ama min jî sebo min gelek hez ji wê dikir. Dayika min bû yanî. Min jî sebo stran ez hîn bûm. Min digot got keyfa keyfo hat, keyfa malbatê hat û piçek derdor zêde bû. Wisa min dest pê dengbêjiyê kir û min piçek perwerde rakirin aliyê muzîkê ve û çûme gel mamostan û dengbêjê Amedê. Lêgerîna te tiştek gelek baş e. Yanî ji bo wê lêgerîna te em te pîroz dikin. Gelek spas. Ji xwe tişta pêwîst du xalê girîng te anî ziman. Yek em bijîn te gotiye mesela piştî demek pê de bandora em bijîn strangotinên pîrka te hinek ser te bandor kir. Te dest bi strangotinê kir. Ev xalek girîng bî. Xala dudê jî nava malbatê de derdorê de dema ku em bibêjin bibîne tiştek baş derdikeve alîkarî çêbe hingê bi xwe re rewşek cudatir bijî ya germtir derdikeve holê. Yani her du rewşî bi te re derketin ev tiştek gelek baş e. Yani ger ku malbat me temaşe bike em wa jî pîroz dikin spas jî dikin ji bo. Gelek spas gelek sağ ol. Yani ev vê hêlê de niha xebatên te tu te aniye heta astek yani xwendina te baş e ta lêgerîna te jî heye. Lê tu dizanî yani taybetî dengbêjî em bêjin eslinde aliyê Kurda dema mirov lê bigire dest wek bîrek bê biniye yani gelek kûr e. Çiqa tu biçî çiqa tu xwe berdê binî de her tiştê nû derdikevin. Pêwîstiya me nifşê nû jî heye em hinek Rastî xwe berdin binê vê bîrê de em hinek rastiya xwe bibînin. Yanî vê hêlê de em bibêjin ji bona em bijîn nifşên nû, ciwanên me yên nû tu dixwazî gotinek bêjîn derbarê çanda wa de, zimanê wa de her wekî din. Xwedê avî ez bo ji bo ciwanê ji bo gencê Kurdan ji bo ciwanê Kurdan wisa bibêjim û dengbêjî yanî tiştek rast e dengbêjî û Çand tê de heye, dîrok tê de heye û xwezayê tê de heye, evînî tê de heye û ziman tê de heye. Dengbêjî tiştek û gelek gelek girîng e û. Deftera jiyanê ye. Erê, eynî eynî saet xweş, eynî wisa ye û gerek e civanê me, gencê me gerek e em hemî û ser zimanê xwe exlebiyê zêdetir yekemîn em ser zimanê xwe bisekinin. Mirov ser zimanê xwe û sekinit pêş ve bibet ji xwe mirov ew hîssêt ew ê tiştekê kurdewarî dibînitin ji xwe ew têtin êdî. Ew tiştekê di kurdewarî mirov di zimanê de dibînit ew ew hêdî hêdî têtin ji tu rêyekê tu ji xwe diçî. Wisa bibêje. Ka em dest pê bikin de xwe çaxê her me dest pê kir. Vê carê em çin em milê Serhedê. Em milê Serhedê. Te botan te botan got kira Serhedê ye. De lê lê were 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 lê lê Hefsê dibe ya Rebî bi Xwedê dilê min gelekî wan e Hefsê dibe ya Rebî bi Xwedê dilê min gelekî wan e Genc Xelîl kurmamê min li welatê xerîban û gurbetê gelekî nexweş e Wezê rabim li vîna rayxim ket ketê nazbalîfî bînime pale. Wezê rabim kemera ji pişta xwe bişkînim bo hespê genc Xelîl bikime nale Baznêt xwe bişkînim bikime hûrde bizmare Biskêt xwe birim bikime tok û ser hewsare Genc Xelîl bînim siwar bikim lê kumê tekî tale. Belê ew nîşan bila di nav Osmaniyan de bête xare û naw kes mam û kurmamê min nekin. Belê nebêjin siwarekî Kurd e çendî bê kar û bar e. Nemayê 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 û de li paş û genc Xelîl kurmamê xwe ez Nemînim dilo li dinyayê. De lê lê were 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 lê lê Genc Xelîl hema çavê xwe bilind kir û xerîbê digeriya nefesekê qelûnê xwestiya hefsê dibê ya Rebî bi xwe dirabim qelûnekê bo kurmamê xwe têkim Qelûnek zer nîşanê baskên Stenbolê modenê bê karî bane. Pelekê darê darbinê bînim bi mişarê bibirim. Mivre de qeretanî bînim ser qelûna Genc Xelîl kurmamê xwe danim nemayê. Belê bêm kurmamê min heft sal e ketiye ser destûrê Romiya. Bi tirkî buyurun efendim qelûn ji te re nemayê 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 de li paş û genc Xelîl kurmamê xwe ez nemînim dilo li dinyayê ay ay. Genc Xelîl ez barim çîroka zaten nava kilamê de jî dibêje ya ya qisma min dotmamekî ye. Piştî wê berê wî dikeve xerîbiyê û dotmam li bendê dimîne. Yanî em bijîn çîrokên gelek dewlemend in. Tu şopînîn mesela çîrokên wa an jî tu dipirsîn, pirsyar dikîn gelo ev mesela kilamê tên gotin çîrokê wa çawa çêbûye, çawa dest pê kiriye. Belê mamoste belê ez û serî de hînbûna û stranê hîn hîn dibim û ji xwe mirov nav stranan de çîroka û dizanîtin û taybetî û em cuda cuda çîroka û dixwînin serî de mesela mirov gereke bizanit û ama ji xwe tu kevî nav stranê de û ew e ew çîrokê dibêje. Rast. Yanî em bibêjin Demê dawî ji bona çi min dixwestinek ev rewş jî bê zanîn. Ber ku te temaşe kirî ve taybetî hinek ciwantiya xwe de jî me hinek filîm temaşe dikirin. Yani em bêjin filmên ku sînemaya nû hatî çêkirin digotin. Yani berî niha 15 20 salan wisa pênase bikin. Yani çîrokê dihatin gotin, yani ew filîma ku dihat lîstin de Tu dibêjî ki yew ev çîrok ez dizanim vê meseleyê. Yani ez vê meseleyê haydar im. Ama ji kî de haydar im? Aslında ev çîrok hemî çîrokên me yên ku nava stranê me dengbêjiyê de dihatin gotin. Lê em bêjin demê xwe de ji bo nehatin çepkirin. Em bêjin derfetê civaka Kurda jî aliyê hunerê de ji bo kî sazî û dezgehên wê jî wisa wek alî rehet nekarî kar û barê xwe rêve bibe. Yani bû sedem gelek çîrok, gelek kilam, stran nehatin nivîsandin. Ji bo nehatin nivîsandin gelek kes jê haydar bûn. Ji bo jê haydar bûn em bêjin filmek ya wê nehat çêkirin. Yani gelek gelek karên cuda cuda hatiye kirin, nehat kirin. Yani ji bona wê jî heger ev çîrokê ku mirov guhdar dike mirov baş bingeha wê ve vebikole. Belku em bibêjin gelek gelek tiştên ku ber çavê me rojane derdikevin em temaşe dikîn di çîrokên me de hatine girtin, hatine gotin. Mirov çêtir wa dibîne. Ji bo wê jî mesela em bêjin taybetî dengbêj bi rastî jî kilama ku dixwîne ger ku hebe çîrokêk ya wê bizanibe baş e. Ez wisa difikirim. Taybetî mesela em bêjin tu jî hevalek ciwanî. Yanî vî karî de pêşiya te jî vekiriye. Ji bona wê jî tu hinek dîtirik mesela lêkolîna te bila xurttir be. Yani wek daxwazek jî em tênî ziman. Em wek mînak jî te di nîşan dan yani gelek kesê ku me temaşe dikin jî taybetî em dixwazin hinek vî alî de yani xwedî derketina çandê bila bingehek saxlem bê avakirin. Heger em bingehek saxlem danî em ê gelek karê baş bikin. Dengê te xweş e ji bona wê normalde dema ez hevalê ciwan digirim ez zêde wan nadim axaftin. Ez dibêjim stran bêjin, kilam bibêjin. Kam kilamek dewam bikin jî ve wisa rahat. Li Zozanê Şerefdînê li Textê Qereyaziyê, li Bîngolê li welatê Serhedê navê wê Têliyê, min ramûsa jê girtî taximê sîngoberê Têliyê, mîna sêvê Meletiyê, hinarê Dêrikê, porteqalê yapayê xurmê Bexdayê, li ser mêrga Temayê, tama ramûsanê Têliyê di koka diranê min de mayê. Bi firçê, bi macûnê pênc weqit dest wêjê dikim nakim ji koka diranê min dernayê têlî were têlî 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 heya çarûyê dinyayê sax bûm ez ê bêjim têlî Ezraîl melekê mewtê qasedê felekê werin ser min wez ê dîsa bakim bêjim têlî lebelê gavakî ava min germ bikin kefenê min sabûna min hazir kin Lebelê min bişon min kefen kin li ser darbestan bikin ber bi qebra tarî bi rê kin li ser piyê qebrê min deynin nivêja min bikin min daxilê qebrê bikin wez ê bêjim têlî datê min ser singa min rakin ez ê bêjim têlî axa reş bi ser çavê min dakin ez ê bêjim têlî heval û hogiran bi destê xwe bavê tewr û bêra berdimala bi rê ketin wez ê dîsa bakim bêjim têlî Mela terqîna min bo xwîne 33 kevirê silavatan li ser tirba min rêzkin ez ê bêjim têlî her du milyaketê Rebbê alemê werin ser min siala dinya û axiretê ji min bikin ciwaba wa bidin wez ê dîsa bakim bêjim têlî Xelkê digo law têliya te ne baş e yeka reşa tim têlî min digo yeka enî deqe dev li kene gul barîne xûn şêrîne biz bi têlê gerdem bi xêlî çavê reş û belek ji kilê subhanina bi xêlî hew xwingê min ser mala babê te bû ji bona xatirê yek ramûsakê te kir berdêlî têlî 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 Têliyê heya çarrê dinyayê sax bûm ez ê bêjim têlî. Têliyê neçe zozanê Serhedê zozan sar e. Pozê têliya min xizim e guhê wê guhar e serê wê bişar e destê wê bazin e lingê wê xirxal e. Min bihêsê ji aliman dibê emrê têliya te piçûk e mala te ji kotiyê mêrê te betal e. Heta çarrûyê dinyayê sax bûm hiştiyê min ser têliya min da xare têliye min. Têliyê êvara merxebeye zalim qîza zalima êvara merxebeye çavê min jo rehma Xwedê li jê li sîmayê lingê te ye wey çavê te her du çavê min rijin ez nizanim lingê têliya min çend û çend cerge ye bila Rebbê alemê mirazê bêdil dinyayê hasil neke lolo gelî birano wela Xwedê zanî zewaca bêdil Gûza pûça ji xwe ra bê fayde ye têlî were têlî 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 lê lê têliyê wezê çûme mala babê têliya xwe bûm mêvanî Xaliq û Rebbî çûme mala babê têliya xwe bûm mêvanî Li anî odê rûniştim sebr û deyax dilê min de nema Min xwe berda aliyê malê li ber qulik û pajan û derya kir guhdarî Têlî par vê çaxa şirîna ber dilê min bû keêla serê tewlê bû. Îsal pê re ketiye bext û tora kalê 70 80 salî. Zend û bendê xwe yê sor û spî dayê ber serê kalo. Pê re dikir keyf û henek û laqirdî û yarî. Weka êxsîra evdala pepûka li ber qulik û paja mij xwe re kir guhdarî. Lebelê min bala xwe didayê bilbilkê esmanê çara xwe berda xwarê li ser çok û ciniyê min danî. Ji min re xwend bi 33 zimanî, bi tirkî, bi erebî, bi kurmancî, bi zazakî, bi romanî. Digo lawik û mehsûm razê te çi ye? Min got îsal heft salê min qediya dilê min têliyê daye. Digo min razê te û têliyê li vê dinyayê nabe gewrê herin cineta baqî erşê alî. Têlî hînan û serê xwe ji nava cî û yataxa bilind kir. Gololo lawiko mehrûmo aqil çerqo serserîyo dengbêjo law zozanê şerefdînê bişewite salek doz demê xwedê bi çem û kanî ez li tu 15 sala li wî zozanê bi hewra geriyan bi qîzanê bi xortanî kuliya zimanê te nexwaribû ava reş bi çavê te ra natibû tiliya min çavê te ra neçûbû te rojkî şevakî hogirkî xwe ra bi gotana dilê min têlî. hêviyê heye Tu yê ji min re bibana mal xwe ez ê ji te re bibama ber malî Ketime bext û tora kalî 70 salî Rojê carek mirin çêtir e ji min re ji vî halî A di wada Xwedê li can û cesedê min ketibe Emrê me here 70 salî Ez bibim diya te zikzar û tu yê ji min re biba mal xwe ez ê ji te re bibam ber malî Lawik digo lê lê têlî emrê me here 70 salî Heba diranan devê te de nemîne Çavê te yê kor bi pişta te yê quliz bi porê te yê spî bi Em ê li ber dîwara rûnin Derd û kulê dilê rezîl bi hev re bibêjin Welle dîsa tu wê rojê ji min re çêtirî ji qîza 14 û 15 salî têlî Were têlî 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 Hay. Mamoste her ez vê kilamê guhdar dikim ez dibêjim yaw ji bona Xwedê yanî evî tiştek nehêliştiye. Yanî dibêjî ya tasvîrên ku li ser rûyê dinyayê tên bîra mirov neyê bîra mirov hemû li hev do sar dike yek bi yek yek bi yek yek bi yek yek bi yek yanî rastî jî kesek şêreza be yanî vê hişê wî gelek xurt be û bêjiya pêşdîtina wî jî vê xurt be yanî gelek tiştê dewlemend tişt ku têne ziman. Yanî çîrokên wisa xweş rastî jî hene yanî ji xwe gotinek mesela balkêş hebû tê de. Dibêjî ji bêjinê ya dibêjî têliyê yekek reş e misya ne wisa xweşik bedev e. Yanî mesela çîroka Leyla Mecnûn de jî gotinek wisa dibûre. Dibêjinê îşte ya ne insanek wisa bedew e tu ser dîn bibî li çola bikevî. Ew jî dibêje kî yanî divê hûn cihê min de lê binêrin. Niha ev ji bona her tiştî jî derbasdar e. Yanî tenê meselen bijin hêla evîniyek tenê mirov nika şîrove bikin. Îro gelek kes em bijî derve me jî şîrove dikin dibêjin ya mînakek piçûk ez ê bidim. Dema ku me temaşe dikin dibêjin ya îşte çiqa cihê wa xweş e dirûnê bernameyeke xweş dikişînin. Lê zehmetiyek ya wê heye yanî cihê mirov de lê binêrin hêsan bibînin. Ji hemû tiştê jiyan de jî hinek wisa ye. Em bijin Taha wekî dî nava jiyanê de tu çi karî ve mijûlî? Xwedê mamosta em min heta 2021 an min zanîngeh xwend beşa psîkolojiyê. Belê belê. Û min divê ez konservatuarê dixwînim û beşa muzîkê û mixabin çê nebû û welata êdî çêbû û welata Muğlayê çêbû piçekî bo me dûr ket me me nikarî em biçin û niha jî vê gavê em karê galeriyê dikin û ya înşaatê dikin. Karên em jî rojane kirî firotin her weke dîtirekî ne cewab jî dibîn. Lê demê xwe taybetî ji aliyê dengbêjî û çanda xwe re jî kêm neke. Xwedê mamoste yanî ez jî wisa fikirim mixabin aborî tiştek giring e û mixabin xwezî wisa nebiba û dîsa ez na Xwedê ez rojê ya en kêm sê saetê xwe û mixabin kêm e dîsa û ser ser çandê Em te pîroz dikin. Em te pîroz dikin. Gelek wisa be. Gelek spas. Demê me kêm ma. Belê. Em bernameyê ji xwe biqedînin. Belê mamoste. Lê berî em bernameyê biqedînin gotinek ya te hebe, daxwazek ya te tu bixwazî bînî ziman hebe em te guhdar bikin. Û mamoste û serê de naskirina te gelek keyfxweş bû naskirina we. Û ez dibêjim mamoste û ez ji bo bangaziya min ji bo civanên Kurdan bit û bila hîn zimanê xwe bibin, hîn dîroka xwe bibin, hîn kevne nav dengbêjiyê, kevne nav muzîka kurdî û taybetî ya dengbêjiyê, ew hîssiyata kurdî, ew tiştekê kurdewarî bibînin. Bi zina Xwedê ew tiştekê ho kurdewarî bîr nakin, çanda xwe dê xweyî derkevin, zimanê xwe dê xweyî derkevin, dîroka xwe dê xweyî derkevin. Bangawaziya min wisa ye mamoste û ez gelek spasdar im hewa min mêvan kir. Em jî gelek gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê diqede. Me Taha ji xwe me destpêkê jî got ji Serhedê Wanê ye. Li aliyekê xwe şaxê jî dimîne. Yanî şax jî kesên ku me temaşe dikin taybetî aliyê Serhedê zanin şax dîroka berê de jî girêdayî Botanê bû. Niha jî em bijîn civaka Kurwêdê jiyan dike, miletê me yên Kurwêdê jiyan dike gelek jî xwe botî pênase dike. Ji bo navê destpêkê got va aliyê Serhed û Bota. Silava germ jî ji bo Şaxa Rengîn. Silavê germ em hemû re dişînin. Heta hefteyek dî bernameyek dî em ê cara dî li hember hewe bin. Tahayê kilamek dî dawî ji me re bixwîne. Hûn jî bimînin xweşiyê de hemî kesê ku me temaşe dike. Em gotinê te yê dawî gotî yanî pêwîst nake em dubare bikîn. Divê her kes bi rastî jî va gotina wek guharek bixe guhê xwe de. Piçûk, mezin, kal ferq nake. Bimînin xweşiyê de heta hefteyek dî bernameyek dî taxa kilamê em bixetînin. Ema haylê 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 ox. Me tê dêranê herçî gava Mihemedê Elî ji ma sor bi ser da bişkîne. Bêîmanê herçî gava Mihemedê Elî ji ma sor bi ser da bişkîne. Ew ro ne roja Xwedê bajo te qonaxa me tê entaxa jêrîne. Dibêjin ker û kor û seqeta kulekî berî bedena Mihemedê Elî siwarê Tîgran dane. Ax! Heyla mala babê xirabîye kesek tune tim tê de mala serdin digerîne haylê yew de haylê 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 ax wê de haylê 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 yew meke metê meke bêîmaniyê meke cezûyeyê meke fesadiyê meke bêdumê meke Agirê kulê bi beyta mala babê xwe ke ax ê cinazê babê lalo Mihemedê Elî siwarê Tîgran yazxe orta meydanê êlo xirab neke ax ema haylê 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 ax. Me tê dêranê zinêr da zinêr da Bêîmanê zinêr da zinêr da Her du milê dêla me tê bişkê qonalê di zengê da Îro sê roj û sê şev e kulekî para ba berî bedena Mihemedê Elî siwarê Tîgran daye Heyla mala babê xirabîye kuleyê maye birînê da hay bê yew de hay bê hay bê hay bê hay bê ax ê de hay bê hay bê hay bê hay bê hay bê hay bê yew meke metê meke bêîmaniyê meke cezûyê meke fesadiyê meke bêdumê meke Agirê kulê bi beyta mala babê xwe ke ax ê cinazê babê lalo Mihemedê Elî siwarê Tîgran yazxe orta meydanê lo xirab neke way Ema haylê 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 ax. Me tê dêranê me telalî xwe pavê bi keleye Kevkarê me telalî xwe pavê bi keleye Xwedê mêrî Xwedê bi eyala Mihemedê Elî siwarê dikira ji kula dirêl mina siwarê bozikî dêl bi heneye Axayê me tê yê bêîmanê nekuje babê lal û Mihemedê Elî siwarê Tîgran bêîmanê roja Xwedê girana berxê koşka mala babê te ye hay bê yew de hay bê hay bê hay bê hay bê ax ê de hay bê hay bê hay bê hay bê hay bê hay bê yew meke metê meke Bêîmaniyê meke, cezûyê meke, fesadiyê meke, bêdûmê meke, agirê kulê bi beyta mala babê xwe ke ax ê cinazê babê lalo Mihemedê Elî siwarê Tîgran yazxe orta meydanê êlo xirab neke ax hay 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 ax hay. Ata kurê Zeynep pîr bû bi kelama waya. Ova çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme.